Got keçike bêxîret bû, a bêxîret bû got nikarîbû xîre nedikir rabê ser xwe. Got rebenê çûbû destavka xwe bike got baş bazirganî Helebê hat. Got diyayê got got wa kevî heft kevîn rinj tê û heft badayê û têr leyîz tê û têr geviz tê û were malê. Got baş bazirganî Helebê got got wellehî ev nakê ji min re baş e got nê ka halo jêhatî bê ji min re nabê. Got rabû baş bazirgan wê bire ji xwe re û pavê ce baş bazirgan heft sala bê ka çiqasî li dinyayê dimênê got çû heft rist kîlo pembû ew nake anîne balê got got bêje heta jinikê ez bazirganê werim birêse û bike ca û deyne derî ha. Got jinike para got got çi firaxê di mezeleyê de hebûn timamê xwarinê xwar û danîne wê odê danîne wê odê tev danîne ser hevdû got wella pek hewdel danîne ser vî milî û yek danîne ser vî milî got dibê ti kiltî û kevano zimanê xwe tayê dibê ti kiltî û kevano zimanê xwe tayê got mîrê mîrê bota got di qirika wî de hatibû got heft sala di qirika wî de hatibû pirzikek ne der dibû ne zer dibû got got kî kurê min bikenênê Û ew de ewkayî bê û hekîm û textora nema go lê negeran û wî rehet nekirin. Go rabû vêce di qirkayî de hatibû, go çawa diçê ba jinikê wextê go dibê ti kiltî û kevano û halo dikê kurik devê şipakê de çê leqa dengê dikê pê dikenê. Go pê dikenê qirkayî teqihê rehet dibê. Go rehet dibê vêca baş bazigan ê ba dibê ma kî kurê min ew kiriye bê çi dixwazê malê dinyayê zêr û zegir bê kî kurê min ew kiriye ez ê dimê de. Go dibê heyra ne dinyayê ji min re xeraka û ne avaka. Hema firaqkê min bişo vî cawê min birêse û hilêne û deyne heta zilamê min werî ez tiştekî ji min re neke. Go heft hefrîtê cina Go berdanê de go rabû weqiyê pembûyê wê ristin û kirine ca û û firaxê tev şûştin û atax danîn û jinik danîne ser atax û û dorme go baş bazinga hat go eynî wilo jê hatiya got go vêca ça go rabû xwe dirêj kiriya li hesanê piştêya go mêşkek ser çê dibê vin vin dibê herê herê dibê çê jinikê dibê wela xaltî kem jî halo hebû jê.